Greva şofêrên kamyonan barhilgir û nanpêjan, li gel nerazîbûna berfireh a pêlavfiroş, şofêrên otobusan û xanenişînan li 13 parêzgehên welêt, Rêberê Komara Îslamî ya Îranê rastî kirîzeke giran hatiye. Krîza ku di çarçoveya hilweşîna aborî ya ji ber gendelî û talana avahîsaziyê de zextek zêde li ser debara jiyana mirovan ferz dike.